Belê temaşevanên hêja rewş li Rojhilata Navîn ber bi aloziyê ve diçe. Hate ragihandin ku vê sibehê Îsraîlê êrişî hin deveran li Isfahana Îranê kiriye. Vê mijarê û aloziyên li herêmê jî em dê li gel siyasetmedar Selah Bedredîn ji Dusseldorf bigirin dest. Silav bo te kekê Selah. Kekê Selah tê ragihandin ku Îsraîl vê sibehê êrişî Isfahan kiriye. Dixwazim bizanibim ev êrişî yanî wisa weke ku çapa wê ne wisa gelek berfereh bûye, gelo aloziya di navbeyna Îran û Îsraîlê de sar dibe yan berdewam dike? Nirxandina te di wê derbarê de bigirim. Belê êvar baş. Bi raştî yanî wek we da diyarkirin jî li raporê de yanî mesele ne zelal e. Îranî dibê tiştek ji derve nehatiye li me nedane. Îsraîl dibê ne bi şikilek resmî yanî didin xuyakirin ino tiştek bûye. Amerîka dibê nexêr derbek lê dane lê ême ne tê de ne. Di vir de tebî eger em vê carê bi cara berê ve girê bidin ya ku Îran ew êrîşa yanî 660 rakêt û dron ya ku ala esasê Îsraîl mehû bikin, eger em wana hemiya bi hev ve girê bidin wa diyar dibê lêştikek heye. Di nav her du aliya de leyştikek heye. Ez bawer dikim yanî her du jî ne bi cidî şerê hev dikin û berê jî xelkê digot yanî meselen Îran îdîa dikir digot wela ê min ez alîkariya Xezzê dikim û xelkê Filistîn û ez dijî Îsraîl im û lê guman hebû di van tişta de. Îro tê diyarkirin diyar e Îran ji bo berjewendiyê xwe îş dike. Yanî Îran ne ne dijminê Îsraîl e, naxwaze Îsraîl hilêne, Îsraîl jî naxwaze gelek zerer bigihê Îran. Baweriya min de keşif bû, ana hate xuyakirin. Yanî her du alî jî nama dişênin, hem ji hev re û hem ji xeyrî hev re. Ez bawer dikim, ez bawer dikim ku bosê her duwa jî Amerîka ye. Yanî Amerîka meselen berê ji Îran re got derbê mezin divê tu navêjê û divê tiştekî bibe ku şerekî mezin li Rojhilata Naverast çênebe. Îran pêk anî. Kek Selah te destnîşan kir ku lîstikek di navbêna van aliyan de heye, Îsraîl, Îran, Amerîka. Gelo kargeriya wê li Rojhilata Navîn çi dibe ya vê lîstikê Kek Selah? Belê eger wek me berê da xuyakirin yanî Amerîka her du aliya dibe û tênê. Tebîî berjewendiyê Îran bi Amerîka re jî hene. Mesela ew newewî û ew civînê Vienna û dixwaze xwe biparêzê jî tebîî. Amerîka jî her wiha diyar e ne di rewşekê de ye îro halê hazir ku şerekî fireh bi Îran re bike. Diyar e biryar nedaye ne bes ji bo îro jî her berê jî wa bû her dixwest Îran razî bike. Di vir de ev her du berjewendî dikevin yanî nav berjewendiyê Îsraîl jî bi hev ve tê girêdan. Ez di wê baweriyê de me bi vî rengî Ew problemê Rojhilata Naverast û problema Filistînî bi taybet çareser nabe bi vî şiklî. Ana yanî xelkê Filistînî dibêjin, dibêjin Îran zerer gihande me. Piştî ew bi navê tu dî berê niha ew êrîşa ku kir, dibê zerer gihande me û wek min bihîşt yanî keçike piçûk birîndar bûye ew jî ereb e. Yanî rakêt li mintîqekê ketiye, keçika ereb birîndar bûye. Wekî dî ti zererê Îsraîl tune ne. Di vir de hikûmeta Îsraîl bi quwettir bûye ana. Ana îstitla re'î te dî xelkê ew dikin ana Netanyahu xurttir e ji berê. Ez bawer dikim ana ev tiştê bû dihêlê ku carek tir hikûmeta Îsraîlî berê xwe bidê Refeh. Ew pêlana ku berê danîbûn ino li wir Hemas tenê li wir maye û helbet ana yanî Îran jî ew name kişand yanî baweriya min de ji Ereba re ino we digot ino mesela Filistînî meselek merkezî ye bo me. Baş e wextê ûn ana meyldarê Îsraîl in wextê şerê me dibê. Demek çima ez ê xwe tehmşar bikim? Yanî ez ez wilo texmîn dikim Îran jî gihane vê qenaetê. Yanî Kek Selah mirov dikare bêje ku bilindbûna rewşa aloziyê di navbêna Tel Avîv û Tehranê de wisa kir ku pirsa Filistînê wekî ku kete rêzeke xwartir de û behsa pirsgirêka ji xwe Filistînê nayê kirin. Tu wisa dinirxîne? Belê wilo ye yanî ana heta ev tiştê bû meselen yanî baweriya min de ji bo rejîmê Îran jî baş e. Yanî ewelen xelkê xwe xapandin û va êrîş kir û heyfa xwe hilanî û der ew ne êrîş bû bi rastî yanî yanî ji 360 rakêt û dron dibêjin nêzîkî 10 Gihaye Îsraîl. Yanî hîn bi rê de ê ketine ê ew di vir de yanî rejîmê Îran jî xwe xurt kir bi vê meselê û hem rejîmê Îsraîl. Her du alî jî ana bi va yanî ev xelk hesab dikin lêştik e heqîqeten. Baş e kek Selah dixwazim bizanibim kargeriya vê li ser Sûriye çi ye? Ji ber ku diyar e ku piştî ev êrîşa Îranê li hemberî Îsraîlê Êrîşên Îsraîlê beramberî Sûriye gelek tundtir û berferehtir jî bûne. Kerem Keke Sera. Ez bawer dikim mesela Sûrî eslen Sûrî ji xwe di nav niga de çûye û ti biryar destê rejêm de nemaye û hem opozîsyon jî bê biryar e tebîî tesîra wê bi carek tune ye. Di baweriya min de ana hinek didine xuyakirin û dilmanîk çêbûye nabêna rejêm û Îraniya de. Û dibêjin wela ew meselen îhdasiyat ê Sûriye de bûne Îsraîl wextê konsuliyê dan ya wextê li wa zabitê wan didin. Ê min ez di wê baweriyê de me danûstandinê Îran û Îsraîl Sûriye wilo bi rehetî xira nabê. Îran ewelen meselek mezhebî heye pencê xwe li Sûrî bela kirine ya di duwa mîlîşyatê wan hene Hizbullah meselen di Sûrî de ye ana di gelek derê gelek stratejî û giring de ye çekdarê Hizbullah her wiha çekdarê Îranî hene fe di vir de Sûrî û Îran ji hev qut nabin. Yanî ez ew hinek didine xuyakirin yanî te dî dibêjin wela dilmanî heye ez bawer nakim. Belkî belkî hinek ji rejêm meselen bîr û baweriyê wan şexsî tiştekî dî bê bes bi giştî bi hev ve tê girêdan. Û mesela Sûrî jî bi vî rengî teb'en çareser nabê madem Îran li wir e, madem Rûsya li wir e, Amerîka li alîkî dî ye, Tirkiye li alîkî ye çareser nabe. Her yek çav dide êdî. Dibê madem tu li wir î ez jî li vir im. Çareserî nîne mesela Sûriya û belkî xerabtir jî bibe di baweriya min de. Va ana ji xwe hûn dibihîjin Tirkiye piştî danûstandin bi Amerîkiya re kirin û bi Iraqiya re li hev hatin. Ana îro jî hinek tişt çêbûne li Sûrî. Hinek kuştin çêbûne, dronê wan êrîş kirine. Yanî ê rewş xerabtir bibe di baweriya min de û diyar e ev meselen hem siyaseta Amerîkî hem ya Îranî hem ya Îsraîlî naxwazin meselen ev astengiyê li Rojhilata Naverast çareser bibin ji ber ji ber jiyê wa ye. Kekê Selah nuha piştî êrîşa Îsraîlê hemberî konsulxaneya Îranê li Şamê. Êrîşa Îranê ya berfereh lê ya ku wekî tu diyar dikê encamekî wisa mezin jê derneket û êrîşa Îsraîlê ku ber bi vê sibehê ve li Îsfaxanê kirî. Gelo niha aloziya rewşê sartir bû? Dixwazim di vê derbarê de dîtina te bigirim. Ne yanî alozî kûrtir bûye di baweriya min de. Dûvre rê dan ana Îsraîl ê mesela Refeh çareser bike ê bikeve Refeh. Ew dibêjin çar yanî çar firqê Hemas li wir mane. Ê bidin dû va yanî bawer im kes jî deng nake û wek min got Îsraîl heta di nav Ewropa de di nav cîhanê de rewşa wê xirab bû ana qulubî piştî ev lêştikê hat çêbûn rewşa wa xurttir bû. Amerîkî jî ana ez bawer nakim dextê gelek li wan bikin ji bo mesela Refeh. Yanî Mesele yanî çareserî vêca bi rengekî dî piştî Hemas vêca dibêjin roja piştî piştî wê dibêjin dewletek Filistînî gerek çê bibe û Ereb jî dixwazin, Ewropî jî dixwazin. Ev vêca ev qonaxeke dî ye. Em nizanin. Yanî. Gelek spas bo te Kekê Selah Bedredîn siyasetmedar ji Düsseldorf li gel me. Spas bo we jî.